Ez sond dixwim ev seqera, ev cehenema ku em behs dikin yek ji wa emrê mezin e, yek ji wa mucizê mezin e, yanî ji wa tiştê ku ji van eşyayê dî, ji van umûrên dî ferqlî ye, ne tiştik piçûk e. Ji cihet çi ve jî nezîren lil beşerî ev seqera hinekê, ev cehenema hinekê, em bêjin hişyarker e ji bo beşera. Beşera dide tirsandin ji ezabê Xweda. Bedel pêş wî beşerî ve lîmen şae mînkum en yeteqeddeme ew yeteexxer. Ji we yanî ji beşera kê bixwazê bila pêş ve bila taet bike, taetê xwe li pêş ve rêkê weya bila li paş bikeve bi fi'la guneha, bi nekirina xêra bila li paş bikeve her ev cehenema hinêkê jê re munzir e wî ditirsîne. Belê kella înkarûn, kella înkar e yanî zecra wa muşrika dike. Be'de en ce'eleha zikra, piştî ku Xuda pîşiyê de got we ma hiye illa zikra, got cehennem tezkîre ye, cehennem em bêjin tirs e ji hewe re. Lê belê vê carê Xwedayê Teala yanî red, redda wa dike, red'a wa dike lê ji hewe re netirse. Çimku hûn dersê jê nagirin. Min sehîfa xwe winda kir, qusûra min efû kin ez carkî dî bibînim. Sehîfa te çû? Belê. Tamam. Ez telefonê de me hinkî nîzam îstîmal jî bikim çikî belê. Kella înkaron yanî zecra wa dike, zecra muşrika dike, înkara wa dike be'de en ce'eleha zikra. Piştî ku Xuda ew seqer kiribî zikra, kiribî tezkîre ji bo însanê qenc re, Xudayê Teala vê carê înkar dike, dibêje çênabe en tekûne lehum zikra. Yanî ev en tekûne lehum zikra dibe mef'ûlê înkarê. Înkarûn en tekûne lehum zikra. Xuda înkar dike ku vê carê ev seqera hinêkê ji wa re bibe tezkîre, ji wa re bibe dersgirtin û bibe ibre. Ez olan. Yanî Xuda dibê heq e ku tezkîre be ama vana ne ey wisan in ku jê îbret bistînin. Wisa, ewsa Xuda. Wa re ne. Belê. Çima? Li'ennehum la yetezekkerûn. Ew jê dersê nagirin. Ew jê ibret nagirin. Ew yanî ji wa re nabe feyde. Ê divê însanê ku şîrqan kî fehm neke heqê wî di şîrqan e. Mene. Gelek bi di vir de pêşiya wî de înneha le tezkîretun hal de gotin. Na çi gotin? În hiye illa în hiye illa zikra. Derbas. Illa zikra lil beşerî. Belê. Ew e ne wisa? Belê. Ne ne yanî în hiye illa zikra ew derbas bî piştî pîşiyê de behsa tezkîra wê kir vê carê vica ji va re înkar dike. Yanî ew tezkîre ji hewe re tune. Înkarun ba'de en ce'eleha zîkra, hêja înkara çi jî ku en tekûne lehum zikra. Ku ji van muşrika re bibe zikir, bibe bîranîn, bibe ders, çima li'ennehum la yetezekkerûn. Belê. Fehm Ew nakin dersê van. jê nagirin. Belê. Ew red'un yan kella. Tezkîre zî ev e. Wa ma hiye illa zikra lil beşer û ya dibê kella wel a înkara wê. Belê. Ew red'un limen yunkiru en tekune ihdel kuberî nezîren. Yanî yan bi î'tibar ma qeblê xwe zecra wa dike, vêca li vê derê de bi î'tibar ma ba'dî. Yanî ku ma ba'dê wa dibêje inneha le ihdel kuberî ku Xuda dibêje inneha le ihdel kuberî. Belê, îja ev zecra viyê ku inkara vê dike. Red'un limen yunkiru en tekune ihdel kuberî nezîren. Ew ê ku dibêje ev seqera ku yek ji wa tiştê ecêb e wê çawa ew bibe hişyarker, wê çawa ew bibe munzir, îja vê carê Xuda dibêje kella. Yanî ne wekî wa ye. Înneha le îhdel kuberî, muheqeq ev yek ji wa tiştê mezin e. We debere bi mene edbere. Li ser vî qiraetê ku Zemexşerî li ser xeber dayî, we leylî îza debere. Ew li ser wê xeber didê. Dibêje debere jî mene edbere ye, mene her duwa yek e. Keqebele bi mene eqbele. Belê çawa qebele Yani fe'ele ef'ele mana hetiye yek. Belê. We minhu yanî ji vê mena ku debere mene edbere hatibê sarû ke emsi dabirî. Belê. Wek wê şê wek wê roja wek wê şêva ku derbas bî. Doya derbas bûyî. Doya derbas bûyî. Yanî ke emsê elmûdbirî. Belê. Weqîle huwe min debere leylu ennehare îza xelefehu. Yanî ya mena derbasbîn e ya nexwe mena ketina cihê tiştkî de ye. We leylî îza edbere yanî wextê ku dikevê cihê şêvê de. We qurî'e qiraetik dî zaten Zemexşerî jî gel ser vî qiraetî ewil xeber daye. We qurî'e belê îz edbere. Qiraetê me ye şoviya. Qiraetê me îz edbere ye. We leylî îza edbere we subhî îza esfere. Yê me îza ye. Belê. Qiraetê Zemexşerî li ser xeber dayî ew e. Yanî sêda mîn debere leyl û ennehare mana wî çi? Debere Leyl û ennehare yanî ku şevê şev qediya roj hişt, rojê hişt. Yanî belê yanî ket ket cihê wê de. Yanî şev diqede dikeve li rojê. Deberenî filan û belê ket cihê wê de. Înneha le îhdel kuberî. Ev cewaba cewabul qesemî. Belê we leylî înneha le îhdel kuberî. Ew te'lîlun li kella. Wel qemerî wel leylî îza edbere we subhî îza esfere ev her sê jî qesem. Înneha le îhdel kuberî. Înneha le îhdel kuberî. Belê. Ya ew te'lîlun li kella. Yanî çima ji vê yanî Xuda zecra wa dike, çima dibêje ne weke hewe ye, lewra înneha le îhdel kuberî. Wî wextî ew qesem li wê derê çi dike, wel qesemu mu'teridun. Qesem Wel qemerî wel leylî îza edbere wel subhî îza esfere vana mu'teridun. Ew bîne mu'teride li tewkîdî ji bo tekîdê ne, wî wextî cewaba wê qesemê jî ke mehzûf e. Ew înna le îhdel kuberî ew ne cewaba wê ye. Wel kuberu kuber cem'ul kubra. Kuber cem'a kubrayê ye. Cu'ilet elîfu te'nîsî ketaiha. Ew elîfa kubrayê, belê ew elîfa te'nîsê, eynî weke ta'a te'nîsê ye. Yanî esenda kubra, belê yanî heq bî cem'a wê kubreyat hatibiya. Ne Îsmi tefdîl, Tu'la tu'leyat tê, tudla tudleyat tê. Yanî heq bî kubreyat biya û ev kuber cem'a wekî xurfet û xurefê cem'a yanî lazim e cem'a wî ya bi taê bê. Yanî cem'a tu'le tê bêre bastin û heq bî tu bidey cem'a tu'layê. Belê. Ja felemma cumi'et fu'letu ala fu'al ji ber ku cem'a fu'letê fu'al tê û bêje ev fu'la jî elîfa wê ya tenîsê jî eynî weke taê ye, wî wextî cumi'et fu'le aleyha. Îdî me cem'a fu'layê, me cem'a kubrayê jî kê me li ser fu'elê çêkir, me li ser kuberê çêkir. Wa nezîru zalîke es-sewafî fî cem'is-safîya. Yanî cem'a sewafiyê, sewafî esende cem'a safiyetûnê ye, yanî cem'a faîletê fewailtê. Bija ji ber ku ev safiya ew hem. Elîfa tenîsê a memdûde seyda. Elo. Wala jê jê seyda jê ket. Belkî were seyda. Ku neyê em ê dewam bikin mesele nîne. Belê. Em bixwînin. Em bixwînin heyatê. Ka çend deqîqe sebir bike da. Evet tamam. Belê. Wel qawasi'u fi cem'il qasi'a. El qasi'a. Belê. Enneha cem'u fa'iletin. Yanî wekî cem'a fa'iletinê bê ema me ê xistiye cem ji bona fa'ilayê. Belê. Ey le bela. Seyda dengê re tê birînê. Seyda înterneta te zeîf e ciyê xwe bi keys ke. Demek ew kuber sifet ji bona. Dengê re tê birînê ya. Ez benî xizma te hebe ez hinkî. Ey le ihdel belaya ew dewahil kuberî. Îşaret belê îşaret dike demek ew kuberî sifeta ji bona mewsûfkî mehzûf yan bela û yan dewahî ye. We me'na kewnîha ihdahunne ku me got yek ji wa emrê ezîm e ev cehennema henêkê, enneha min beynîhinne wahîdetun fil îzamî, di navbeyna wa de ji cihet mezintayî ve yek e. Yanî weke mû dibêje eva henêkê bîr tane, eva henêkê benzerê wê tune, la nezîrete leha. Belê. Nezîrê wê tune. Kema teqûlu çawa tu dibêjî huwe ehedû rîcalî. Belê, yanî zilamê weke wî tune, we heye ehde nîsaî we ya pîrekin we weke wê tune. We ya yek ji pîrek re ye, yek ciwan. Yanî yekî weke wê tune. Tek e. Yanî yek weke wê tune. Belê. We nezîren temyîzun min ihda. Belê. Înneha le ihdel kuberî, ew seqer Hal û kewnê wê jî kê nezîr e. Na temî şey de neke hal. Belê. E. Yanî ji cihet ji cihet nezîrtiyê ve lê belê wî wextî ew nezîr dibe mena înzar. Ala mena înneha le îhde dewahî înzaren ji cihet înzar ve. Ji cihet înzarkirin ve, ji cihet ji tirsdanê ve. Kema teqûlû çawa tu dibêjî hîye îhde nîsaî efafen. Belê. Yanî weke di nav wa de yek e, yek bê benzerê Yanî wê ji cihê iffetê de eva yek e. Belê. Weqîle hiye halûn, ev nezîr gotine hal e, yanî hal û kewnê wî wê seqerê jî kê nezîr o. Belê. Yanî munzir e. Weqîle weqîle hiye hal tamam belê. Belê. Weqîle huwa muttasilun bi ewweli sûretî. Yanî teyî di ewwilê sûretê de go go qum feenzir yanî hal û kewnê te jî kê nezîr e. Yanî qum nezîr e. Ewwilê sûretê de qum derbas bîbî. Ema we huwe ev qîle min bîd'et tefasîrî ji wa yorumê Xerîb e yanî ji wa yorumê xeyrê meqbûl e. Yanî begev naka. Mubteda. Belê. Ji ber ku gelek fasil derbas bîne îrtibata wa bi hev re ne xweş e. Wa fî qiraetê Ubeyyu nezîrûn bi ref'î, wextê bi ref'ê bê xeberûn ba'du xeberûn ba'de xeberin li inne. Inneha le ihdel kuberî û inneha le nezîrûn. Xweya ew bi hesbil mubtedeyî e yan nexwe hiye nezîrun xebera ji bo mubtedakê mehzûr. En limen şa'e minkum en yeteqeddeme en yeteqeddeme fî mewdi'ir ref'i bil ibtidaî ew dibe mubteda muqeddem we limen şa'e belê muexer we limen şa'e xeberun muqeddemun eleyhî limen şa'e muqeddemê li ser mubtedayî ye. Benzerê vê hene ke qewlîke lîmen tewadde'e en yusallî. Yê destmêj girtî dikarê mêj bike. Yanî lil musallî yanî yecuzu lil musallî en yetewadde'e. Belê. Lîmen tewadde'e ji wî re çi ye? Yê en yusallîye. Yani savat mutavaddi yani yetkiya li mêjê jê re heye. Belê, kirina mêjê jê re heye. Wa me'nahu, me'na yeteqeddemê, belê me ew mef'ûlê wê ew tinin, me'nahu mutlaq o. Belê, mutlaq e, wî wextî me'na halê çêdibê, limen şa'e teqeddume ew te'exxure en yeteqeddeme ew yete'exxere. Belê, kesê ku teqeddum û te'exxurê bixwazê, belê, jê re. Şa'e teqeddume seyda ew mef'ûlê şa'e çêkir teqeddeme te'exxure. Limen şa'e teqeddume ew te'exxure, belê çi jê re heye? Belê, ew jê re teqeddum û te'exxur heye, serbest e. Wel muradu bi teqeddumî we te'exxurî, belê, pêşketin û paşketin, es-sebqu ilel xeyrî, yanî xêra bike, li pêş Teqeddum yanî sebqa bal xêra we. Û belê, we texellufu enhu, weya ji xêrê paş bikeve, ew te'exxur e. Ve huve ke qewlihî, wek vê ayeta, Femen şa'e felyu'min ve men şa'e felyekfur. Yanî Xwedayê Teala îrada însanî serbest kiriye, keyfa xwe bixwaze teqedum bike û bixwaze teexur bike serbest e. Ve yecuzu en yekune limen şa'e bedelen min lil beşerî. Belê, em nayêxin mubteda û xeber, em ê bedel pêş wa beşera ve, belê, ku ew beşer ev in, yanî ew beşerê serbest in, lîmen şa'e. Wa ma hiye illa seyda illa zikra lil beşer. Belê. Bedel ji pêş wî beşerî ve jî. Belê. Ala enneha li ser vê manê. Belê. Ala enneha munziretun. Yanî ev cehennem munzir lil seqer munzira lil mukellefîne ew kîjan mukellef? El mumekkenî bedel pêş wa mukellefa el mumekkenîne ew ê ku ev îmkan ji wan re hatiye dayîn. Ellezîne înşaû teqeddemû ku bixwazin wê taet bikin fefazû we înşaû teexxerû bixwazin wê ji taet Li paş bikevin fehelekû wê herin helakê. Kullu nefsin bîma kesebet rehînetûn, her nefs ka çi kiriye bi wî emelê xwe tê hebskirin, bi wî emelê xwe tê rehînkirin, bi wî emelê xwe ve girêdayî ye, îlle eshabel yemîn, îlla ew misilmanê ku îxlaslî ne, Eshabul Yemîn in, belê ew Xwedayê Teala. Kitaba wan, sehîfê emelê wan destê rastê ve tê dayîn. Belê ew ê ku sehîfa emelê wan ji destê rastê ve tên dayîn, ew Xwedayê Teala wa hepis nake bi emelê wan, belkî wa dixefirîne, wa efû dike. Ew Eshabel Yemîn fî cennatin, ew cennatê de ne, cennetane de, yetesaelûne anil mucrimîn. Belê. Ew di navbeyna xwe de suala mucrima dikin yanî behsa wa xiraba dikin ka ew xirab çi haletî de ne, duruma wa çi ye. Ma selekekum fî seqere vîca cewab ji wa re tên dayîn. Belê. Yanî ku diçin. Yanî ew bi xwe ji hevdu dipirsin, dibê halê wan çawa ne, îca wekî ku hinkî ji wan dipirsin dibê ma seleke ya ji mucrima dipirsin dibê ma selekekum fî seqere. Li vê derê hinek hezf heye ku diçin ji wan pirs dikin. Belê. Dibêjin ma selekekum fî seqere yanî ma edxelekum fî seqere. Qalû dibêjin lem neku mînel musellîne, me mêj nedikir, we lem neku nut'îmul miskîne, me sedeqe nedidan, em haş feqîr û miskînan nediman, we kunna nexûdu. Belê. Me zekat nedidan. Ma selekekum. Seyda. Ma selekekum fî seqere. Yanî ew çi ye we kiriye agir ya çi ye we ajotiye bala agir va? Belê ma seleke yanî mana ma edxelekum dibêje. Ne wisa? Yanî çi tiştî hûn salik kirine. Yanî failê selekê re cê van mayê dibêje. Belê. Tamam ez seleke. Yanî me lezî selekekum. Yaxud eyyü şeyin selekekum fî seqer. Belê. Qalu lem neku minel musallin we lem neku nut'imul miskîn we kunna nexûdu belê em jî tevlî va em tevlî batilî dibîna me'el xaidîn digel wa kesê ku ketî nava tiştê batil de em jî ke tevlî wa dibîna tevlî batilî dibîna. We kunna nukezîbu biyewmiddîn dîsa me înkara roja cezayê dikir. Heta etanel yeqîn, heta mirin ser me de hat me jê tewbe nekir. Fema tenfe'uhum şefa'etu şafi'în, zaten piştî vê ve pê de şefaeta kesî ji wan re menfîet nadê. Belê me got rehîne, kullu nefsin bîma kesebet rehînetun. Ev rehînetun leyset bî tenîsê rehîne. Ew ta wê ne ji bo tenîs ku ewa muzekerê wê rehîn, ev ne ji bo tenîsa wê me gotiye rehînet. Ew rehîn jî fî qewlî kullu mri'in bîma kesebe rehîn. Bila di vir de mesele ew e, yanî ev rehînin feîlun e, ji xwe muzeker û muenes tê de sêwan e. Îca di vir de ev têa rehînetûnê ye, ne ku ji bo ku nefs muennes e rehînetûn muennes hatiye, ne ji bo wî ye. Belkî rehînetûn ji xwe îsm e. Ez ona. Leyset bi te'nîs. Ev deqekî, ev vê ne ji bona wî ye. Mane ne li ser îsm û faîltiyê ye ha, mane li ser masdertiyê ye. Yanî her nefs ne ku xweyî rehîne ye. Belkî her nefs bi xwe rehîne bi xwe ye. Li ser mana masdertiyê yanî. Ku li ser mana li ser mana feîlin be ji xwe tê de muzekir û muennes misêwan e. Li ser mana masderiyê be jî dîsa muzekir û muennes tê ya misêwan e. Çunkî di vir de tu nabe bêjî her nefs xweyî rehîne ye. Yanî ew ne ne rehîne ye, ew ew rehîne pê re heye. Ama ne wisa ye. Her nefs bi xwe ew bi xwe rehîne bi xwe ye. Yanî li ser mana masderiyetê ye ha. Ew wisa dixwaze bêje. Yanî nefs, yanî nefs ne em bêjin yanî ew rehîne ye ew tiştê merhûn e. Ha. Yanî ew tiştê merhûn e. Nefs rehin bi xwe ye. Yanî ew ew rehîne Seyda, ye. di vir de mexseda wî jê ev e ku di vir de ev rehînetûn di vir de Yanî ku bi mana îsm mef'ûlê ye, merhûnetunê ye û bi zeker û muennes tê de misêwan e, ne bi wê manayê ye. Yanî bi xwe yanî bi xwe ew ke mesder e û eger ku ji bi wê mana merhûnin be zatî îcabî tê naka. Çimkî zeker û muennes tê de misêwan e. Weke Mele Şakir gotî zaten wextê ku bêjê rehînet Em sifat jê negirin, em isim jî, em masdar jî kê jê bigirin, dîsa jî yestewî fîl muzeker wel muennes we. Tabî. Nexwe mesele mesele ser îstîwa û muzeker û muennesiyê ye. Demek yanî sifatkî jê re mane çênabe di bi masdarkî em mane bikin. Wisa ya, a mane ew e belê. Zemaxşerî dixwaze yî bêje belê. Rehînetun leyset bi te'nîsê rehînin ew rehîna fî qewlî kullu imri'in bîma kesebe rehîn bêja ne te'nîsa wê ye jî heta lî nefsî wela ji bona ku nefs muennes be jî kê muennes aniye. Belê ne ji bo wê ye li'ennehu lew qusidet sifetu lewra wextê qesda sifetî hatibiya kirin leqîle rehînun yanî welew ku Sifatê nefsê ye jî wê dîsa hatibiya gotin rehîn. Çima? Li'enne fe'ilen bi me'na mef'ûlin yestewî fîhil muzekeru wel muennesu. Belê. Wê dîsa rehîn hatibiya gotin. Nexwe we innema hiye ismun ev rehînet. Yanî ew ne ta'a tenîsê ye, ew ism e bi me'ne rehnî. Yanî me'na rehinkirin, rehnîkirin belê. Ke şetîmetî eyn wek Vê kelîme hinikê ku me'na şetm e, yanî ku me'na masder e. Isme me'na masder. Ke'ennehu qîl her wekî gotibê kullu nefsin bîma kesebet rehnûn. Yanî ha rehnûn û û û yanî ev ev rehn ne me'na rehîn e, ev rehn me'na rehînet e. Yanî weke şetîmeta me'na şetmê. We minhu yanî ku eva rehînet me'na rehn e ne me'na rehîn e, beytul hemasetî. Ne me'na merhûnûnê ye. Belê. Eba'dellezî bin ne'fî ne'fî kuweykîbin rehînetî remsin zî turabin we cendeli. Ev birîna ew ya heye. Di binê wî de. Uzekkeru bil buqya ala men asabenî we buqya ye ennî cahidun geyre muettelîn. Ev ya pêşiya wî herhal de. Bila Seyda mane ke mane cema. Kerem ke Seyda. Îca dibê paşî de jî dibê kî ye dibê. Eba'dellezî binnextî. Di piştî bavê min ê ku li ciyê navê cîkî mewqeyî ku nexf e, nexfî Kuweykebî, nexfa Kuweykebê, piştî ku li wê derê hatiye kuştinê û rehînetî Remsîn rehînê rehînetê qebrê ye. Ew Remsa ku zî turabîn we cendelê xwediyê xweliyê û kevir e, biye xwediyê kevir û xweliyê yanî di wê derê de hatiye definkirinê, îca hûn tên tînin Heqê Diya didin me. Xwîna çar heft ewka didine min divên efû bike întîqama bavê xwe nestîne. Uzekeru bil buqya Ez ê bême zikirkirinê ku min heyfa bavê xwe hişt min xwînê stene. Ez ê wisa bêm dikinê ela men asabenî ser evê ku întîq ew kiriye bavê min kuştiye. We buqyaye heyata min maya bûna min Ennî cahîdun cahîdun geyra muettelî. Ez ê mucadele bikim û ez musade nakim, ez ê întîqama xwe bistînim, ez xwînê nastînim. Ez xwe rezîl nakim, ez mêrkê întîqamcî me ye. A di vir de jî rehînetî ku gotiye, halbukî ew ka levî ye. Bade levî. Wasa ew kê rehîn elevî ye û rehînetê menisî aniye ji bo ku çi ye? Ji bo ku mesder e. Belê. Keennehu qale rehnî emsin. Rehnî remsî. Belê. Bije wel me'na, me'na ayetê kullu nefsin bîma kesebet rehînetun, kullu nefsin rehnun, rehnun bî kesbîha. Belê. Rehniye bi kesba xwe indallah geyru mefkukin. Yanî ew ew ne serbest e. Lazim e ku ew nefsa xwe bide derêxistin ji bin wê rehnîtiyê. Sida di kitêbê şerîetê de rehn ev e. Yanî mesela meriv malkî ji ba yekî tîne, hinek bi were îtîbara min te nayê de tiştekî têke rehîna wî wekî kana îpotek mîpoteka çêdikin, çeka didine hevdu a ev na. Rehn ev e. Îlla eshabel yemînî Feinnehum fekkû enhu riqabehum, Ewa riqaba xwe ji wê hepsê fek kiriye, bîma etabûhu min kesbihim, ji ber ku kesba teyîb kirine, ji ber ku xêr, taetê qenc kirine, belê, kema yuxellisu rrahinu rehnehu bi eda'il heqqi, çawa ew însanê rahin ew ê ku ew malê xwe îpotek kirî, çawa ku wê rehne xwe. Heqê xwe dide rehna xwe digire. Bi edakirina Perê xwe dide çekê xwe digire. Piştî ku heqê xwe dide belê. Ve an Eliyyin radiyallahu anhu ennehu fessere eshabel yemînî, ewî gotî eshabul yemîn kê ne? Bil etfalî. Demek her kes tê hepiskirin bi kesba xwe, her kes tê girtin bi kesba xwe îlla etfal. Çima li'ennehum la a'male lehum emelek ji wan re ku li ser werê cezakirin tune heta ku yurtehenûne bîha heta ku bi wî emelî werin rehînkirin. Ve an Îbnî Ebbasin radiyallahu anhu gotiye eshabul yemîn humul melaîketu. Belê. Fî cennatin ew eshabul yemîn cennatê de ne ey hum fî cennatin Sifat wê wa cenat e ku la belê la yuktenehu wesfuha yanî wesfê wa temamîle nayê dayîn wesfê wa Wesfa wê cenetê kuna wê heqîqeta Kunha wê yanî nayê la dayîn. yukteenu yanî la yu'refu heqîqetu wesfiha wisa men. Kun seyda Kun mana heqîqet. Terîf ayrî ye kunh ayrî ye. Kun terîf yanî normal terîf e ema kunh yanî ew ku heqîqet derketina heqîqeta wê. Yetesaelûne anil mucrimîne. Belê, yanî pirsê ji hev dikin di heqê mucrima de. Ey yes'elû ba'duhum ba'den, ja sualê sual di heqê kê de anhum, ji ya mucrima. Yanî ew bi xwe nav xwe de behsa mucrima dikin. Ew yetesaelûne gayrehum, yan nexwe pirsê ji xeyrê xwe dikin, anhum, ji mucrima. Belê keqewlîke de'ewtuhu yanî wextê ku tê gazî yekî bikî yekî ji derve bikî weta belê weta da'eynahu yan nexwe di navbeyna xwe de Gazî di navbeyna xwe de Gazî hev bikin. Belê wextê hûn behsa yekî bikin. Yanî me nava xwe de behsa yekî kir, me gazî kirî û me bi hev re gazî kir. Belê. Fe in qulte keyfe tabeqe qewluhu ma selekekum, ev çawa ma selekekum dibe mutabiqê we huwe ev ma selekekum jî sualun lil mucrimîn e. Belê yanî esende ev sual ji mucrima re sual ji mucrima tê kirin ku tê gotin ma selekekum ev çawa dibe mutabiqê qewlehu yetesaelûne anil mucrimîn e. Halbûkî ev yetesaelûne anil mucrimîn e, muellime ew di navbeyna xwe de sualê ji mucrima dikin û bêje ev ma selekekum û suala ji mucrima bi xwe ye, çawa ew dibe mutabiqê wê? Ve inne kane yetetabaqu zalike enceq dibe mutabiqê yetesaelûne anil mucrimîn e. Lew qîle yetesaelûnel mucrimîne Belê, wextê nebigotibiya yetesaelû anil mucrimîn, bigota yetesaelûnel mucrimîne ji dîrek ji mucrima sual dikin dibêjin ma selekekum. Ev kelîme dibe mutabiqê ma selekekumê. Qultu ma selekekum leyse bi beyanin littesaulî anhum. Belê, ev hîdî ne ku beyana ku ew pirsa di navbeyna xwe de dikirin ji wa. Belkî ev dîrek yek ji wa re xîtab dike. Ve înnema huwe hîkayetu ev hîkayeta qewlil mes'ûlîne enhu. Belê yanî hina çiwa ji wa sual kiriye ka êdî yanî melaîketê Xuda diçin ji wa sual dikin weya hin ji yanî kesin dî sual dikin ev hîkayeta wa. We hîkayeta wa kesê ku pirsa mucrima ji wa dihat kirin. Hîkayeta qewlê wa ye. Çima li'enne el-mes'ûlîne yulqûne ile-s-sâ'ilîne. Lewra ew ê ji wa hatî sualkirin, ew diçin xeberê didin sâ'ila ma cera beynehum ve beynel-mucrimîn. Ka çi navbeyna wa û navbeyna mucriman de çêbûye? Bêje ew mes'ûl jî tên ji va sâ'ila re dibêjin, Dibêjin me ji we re halê pirs kiriye ewa jî halê cewab daye. Feyeqûlûne qulna lehum belê hîdî demek ev li wê de mehzûf in, me ji we re got ma selekekum fî seqere ewa jî cewab da qalû lem neku minel musellîne ev halê ji wa saila re dibêjin. Îlla ennel kelame cî'e bîhî îlla ev kelamê Xuda Xudayê Teala bi vî şekilî îstîmal kiriye elel hesbî wel îxtisarî hezf û îxtisar tê de çêkiriye kema huwe nehcu tenzîl çawa ev terzê Quranê ye fî xerabetê nezmî ku nezma wê ne benzerê va întizama wê ne benzerê va kelamê diye. Kelamê beşerî. Kelamê beşerî ye. Ve kunna nexûdu me'el xaidîn, el xewdu eş-şuru'u fil batilî, mû bikeve tiştê batil we ma yenbexî û tiştê ku ne layiq e. Fe in qulte lime yes'elûnehum we hum alimûne bîzalike, yanî çima vê suala mucrima dikin, zaten dizane însanê mucrim ji ber gunehkariyê ketine cehennemê de, çima çima ji we pirs dikin madem ku alimê pê ne? Qultu tewbîxen lehuma tehsîren yanî de carkî dî bidin rûyê wa û wa rexne bikin û hesretê ji wa re çêkin erza wa bidin. Welîtekûne hîkayetullahî zalîke fî kîtabihî hem de ev behskirina Xuda ku behsê ji halê wa dike ku eve ji bûna vî qasî ki bîne ehlê cehennemê ku Xuda di kîtaba xwe de hîkayet kiriye bibê çi? Tezkîreten lisamiîne. Di evê ku same evê ku dixwînin û evê ku seh dikin ji wa re jî bibê ders de ew jî va fe'la nekin heta wekî wa mustehiqê cehenemê bibin. Di heqê Eshabul Yemîn de gelek qîl çêbîn, vija dibêje teqwiya qîlkî dike, we qed edede ba'duhum, hina teqwiye kiriye tefsîra Eshabul Yemînî bil etfalî, ku ewa digot Eshabul Yemîn etfal in, Bêje ew quwetlî kirine bi vî qasî. Ennehum yanî bi ennehum gotine ev jî elametê wî qasî ye. Ku eshabul yemîn murad pê etfal in. Gune lewra ennehum innema se'eluhum yanî ewa mes'ûla çima sual ji mucrima kiriye? Li'ennehum wîldanun lewra zarok in la ye'rifûne mucibe duxûlin nar. Ew nizanin ka mû ji bona çi dikeve agir de. Ji ber wî qasî demek nexwe ev eshabul yemîn ev ê ku çûn pirs ji wa kirîn demek ew nezanin heta pirsê ji wa dikin de ku zane bibin. Li ser tefsîra Hezretî Elî ku digot eshabul yemîn meqsûd pê ew kir. Yanî esanda ev wî wextî ev dibe teqwiya qewlê ku dibêje melaîket in jî. Ema sêda melaîket zanin. Yanî netîce de ew jî kê bêemd in. Belê. Melaîket zanin ama sebî belkî nizanin. Sebî bin nizanin. Belê. Fe in qulte eyuridune enne kulle wahidin minhum. Belê her yekî ji va muc bi mecmû'i hazihil erbe'i dexele nar. Yanî ji ber ku mêj nekirin, team nedan û ketin batilî û tekzîba Yewmidîn kirin. Belê. Va teva li ser hev dibin mucrim, dibin ehlê agir. Em dexeleha ba'duhum bihazihî yan nexwe hin ji wa ji bona mêjê ketine we ba'duhum bihazihî hin ji bona wî iletê dî ketine. Qultu yehtemilul emreynî cemî'an. Yanî Belkî yê ji bona teva jî û ji bona yekî tinê jî ji ber ku mêl jî nekirine dibin ehlê cehennemê, ew jî îhtimal e. Her yekî dosyayê wî ayrî ne. Her yekî dosyayê wî ayrî ne. Belê. Fe in qulte lime exere tekzîbe. Ama ê cehennemê evana tev tê de hene. Belê. Tamam vana tê de hene, dibe ji xeyrê vana jî hebe ne zolan. Yanî. Yanî ê vana ê wî hebe cehennemî ne yanî kî bi ra bû. Belê. Fe in qulte lime exere tekzîbe we kunna nukezîbu biyewmiddîn piştî vayê dî re anî we huwe e'zemuha Malîma eva hinêkê wextê ku bawerî tine bi Ew ya înan ji hal wî gelek pêşiyê de bû. Gelek pêşiyê de bûya. Qultu eradu belê ennehum ba'de zalike kullihî yanî piştî ku Ev nekirine, ev nekirine, ev nekirine û hê xirabtir jî, kanû mukezibîne bi yewmiddînî, tazîmen litekzîb, yanî hê, yanî hê meztir jî kirine. Ke qewlîhî Yanî summa ceza kan. hin bi hin zêde kirine. Belê. Ke qewlîhî summa kane minellezîne amenû. Belê. Summa kane minellezîne amenû, yanî ev kirine, ev kirine, summa kane minellezîne amenû. Mekana minellezîne amenû ve tewasû bissebrî ve tewasû bilmerheme ulaîke eshabul meymene. Na na îja ev ya tersê wî ha ev ya tam tersê vê evê ana ku dibêje evê ku dibêje divê divê pajê vê vana tekzî bike îja vê vana jî qenciyê kirine kirine peyda îmanê jî anîn ha belê. Wel yeqînu ku heta etana el yeqîn el mewtu we muqeddîmatuhu. Belê, wî wextî mana ayetê, Ey lew şefe'e lehumu şafi'ûne cemî'an, temamê şefaetçiya minel melaîketî wen-nebiyîne we xeyrihim, belê, lem tenfe'hum şefa'etuhum. Wela di vir de seyda ku dê minel melaîketî teqdîm dike, ev yan kî îtîqada wî melaîke ji pêxember de afdaltir in. Cema nûsan. Zaten, belê, zaten ew fikir, ew fikir heye jî, belê. Çima jî li'enne şefa'ete limen irtedahullah irtedahullahu şefaet ji we kesê ku belê ku ji Xweda Xweda jê razî ye we hum mesxûtun Limen aleyhi irtedahullahu belê yanî belê Xweda jê razî ye şefaet ji we razî ye. Belê we hum mesxûtun aleyhi û halbikî ew ji terefê Xweda mesxûtû aleyhim e yanî Şefaet ji wan re nayê kirin. Belê, Xuda hej wa nekiriye. We fîhî delîlun, ja ku fema tenfe'uhum şefa'etu şafi'în ala enne şefa'ete tenfe'u yewmeîzin. Li'enneha tezîdu fî deracatil belê mur murtedîne mur mur. Murtedeynî gotiye lema murtedîne şi. Belê, li'enneha tezîdu fî deracatil murtedîne demek eslê şefa'etê heye. Ev ya xwe jî nexweş e kela Seyda. Belê. Yanî esas qey dereceyê wan zêde dike ji bo derecû zêdekirinê şefaetê ye mesele. Mesele ji bo xelaskirina ji agir e Seyda. Pirê şefaetê ji bo xelaskirina ji agir e ne ji bo derece û bilindkirinê ne. Belê. Ev Seyda di jorê de jî ew tiştekî got, Xwedê jê razî be, dîsa di wê der de wê pirsa ku kir feîn qulte. Li binî binêrin întisaf dîsa xeber der serê, yanê niyeta Zemexşerî. Întisaf jî bêvijdan xeber dida. Na na bise. Niyeta Zemexşerî yanê ku ev ê terka selatê bike gunê mezin e, gunê mezin jî muxeledun fî narî ye. Ama ne wisa ye ha. Yanê ev ê ku gunê mezin, gunê kebaîrê gorî ehlê sunet ne muxeledun fî narî ye. Ev ê ayetê di heqê kafira de nazil bûye. Lê binê qadî dibêje. Qadî dibêje di vira delîl heye ku ev ayet muxatebê wî şey ev ayet di heqê kafira de nazil bûye û ev ya delîl e ku kafir jî bi îbadet muxateb in yanî gere ew jî bikin yanî. Loma Yanî weke mezheb weke mezhebê Şafiî yanî çawa ji wê kelîma şehadetê mukelef in ayriyeten ji wa îbadeta jî mukelef in. Mukelef in loma ku Xweda gotiye wextê ku wan dabên dibê lem nekûn minel musellîn me li mêj nedikir me li mêj bikirbiya ev nediketin agirê. Ama mesela li gorî li gorî Zemexşerî yanî dibê ku musulman e û li mêj nekiriye gunê mezin e a bi vî gunê mezin ew ê hera bikeve agir agir de. Belê. Esabekumullahu xêrên kesîra. Xwedê xêra we mezin ke. Emanetê Xweda.